Ev du salin Kobane'ye ji ber hemen çandiniya havinê bêpar dimînin. Di sala borî da piştî çandinê welatiyan ber hem leşûna xwehiştin. Piştî pêla koç berbûnê di nozdeyî heyvaniha da. Îsal welatî dem li wan derbas bû û bi taybet ku Kobane dorpêçkirî bû ta dawiya heyva şeşan di berî rêzgarkirina bajarokê girê spî li gel tunebûna mazotê. Mısır dışandın. Gönce dışandın. Bela tuvanı yani bir işti bu. Naci tırsak ne maya gibi daran kattına güçüne hacer bu ne. Tıdarı ki can gönde giyi hırabe. Dili meran şevite ser aleme. Çandiniya havine le Kobane de seri da tepemi bi 9 milyon dolar le duvete garis u kunci. Li hember wê çandiniya daran bandoreke mezin gihişte wan û bi taybet darê zeytûnê û fistiqê û tirî ku berhemên xwe yî salane digihê 21 milyon dolar. Bare musim hebil Kobanî. Di bextîbar dihata çandin û dihata çirîn. Hî sal careke der tema da eşketa Kobanî. Bati bîdayê ku sal çîn da eşketa Kobanî destpêka çandinê bû. Milet gir reviya koçber bû kesî hebek neçand. Belki ez kona bibêjim ez sala bi 100 milyonî bîda arwadkirî dadanî. Korî me ji tew tir nebû em herya ku di 2 milyona 3 milyona em dişixulî. Me xwe pî eş dikir. Hî sal nahat her bajîr gîşkî bigere ji ber musim ne nebû. Musime pere xweş bû bes milet neçand. Lê gorî hin pisporan di çandiniyê de ku ev du salin zêdetirî 9 milyon dolar ziyan gihîştiye aboriya Kobanî ji ber tunebûna berhemên çandiniya havinê. Li aliyê din tunebûna çandiniya havinê bandora xwe yî cîlocî li ser zeviyan heye. Ziraatê seyfî foydî xwe li ser erdê bi rengekî delînê nû dewra zîrayî bi rengekî temamî were çêkirin. Mabênê mazîl em bê havînê tên çandin û êd zivistanê tê re çandin. Mesela berê pemî dihate çandin. Mesela pemî bi rengekî delînê nû mesela kokê xwe dirêj dibe erdê da hinekî avê hane tew re jêr ê hane pirek mesela bînê cew genim nikan wê avê paş kin pemî kaş dike. Rubra Kobanê 2703 kilometr e. Tevahî zeviyên wê dibin ji çandiniyê re. Hêjayî gotinê ye ku çandinî jê dera ji sedî 35 aboriya Kobanê ye. Wendabûna berhemên çandiniya havînê li devera Kobanê ne tenê di encama şerê ku li vê derê qewimî, lê ji ber nexemxweriya rejîma Sûriyê dirêjiya 40 salî bi vê herêmê. Bi wendabûna va berheman, beşekî mezin ji aboriya Kobanê wenda dibe. Welat Bekir, Oryente News. Bundê girdi.